Wezîrê Derve yê Tirkiyê Hakan Fidan behsa YPG'ê kir, behsa Kurdan kir. Got ew û Amerîkiyan dema ku hev dibînin, diaxifin, herî zêde li ser YPG'ê diaxifin, li ser Sûriyê diaxifin, behsa YPG'ê dikin. Fîdan eşkere kir ku ew bi dostên xwe yên Amerîkî re di pêwendiyên de ne, Amerîkî jî bi YPG'ê re di pêwendiyê de ne. Dema ku ew bi hersê aliyan re jî diaxifin, Diyar dibe ka kî çiqas jîr e, kî çiqas ne jîr e û daxwazên wan çiqasî li hev hatîne. Dibêje têkiliyên wan yên xurt bi hikûmeta Şamê re hene, gelek mijar hene di zûtirîn dem de wê li Sûriyê bêne çareserkirin, weke pirsa penaberan, pirsa enerjî, bazirganî, deriyên sînorî û pirsên alîkariyan. Wezîrê Derve yê Sûrî Es'ed Şêbanî di hevpeyvîneke xwe de li gel televîzyona Sûrî got, Kurd edî dikarin postên bilind di hikûmetê de wergirin. Dibêje ew dixwazin mijara Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi lihevkirinê çareser bibe ne bi şer. Dibêje civîneke nûnerên Hesedê li gel parêzgarên Humus, Heleb û Şamê çêbû û dem hatiye ji bo li tevlîkirina hêzên leşkerî û ewlehî di nava Wezareta Berevanî û Navxwe de. Dibêje rexneyên Hesedê li ser ragihandina destûrê hene û Şer'e ji Hesedê re gotiye her tiştê ku were xwestin tê çareserkirin, şer pêwîst nake. Eşkere kir ku Hêzên Sûriya Demokratîk di derbarê destnîşankirina roja Newrozê weke roja dayikê de dilgiran bû, lê dibêje, Şîbanî dibêje, Şer'a gotiye eger Kurd di nava wan de bana ew pirsgirêk dernediket û ew pirs jî çareser dibû. Dibêje tu pirsgirêkên wan bi Kurdan re tune ne, Kurd di Sûriya berê de bûne qurbanî, êş kişandin. Li gor ku dibêje zêdetirî 200,000 Kurd bê nasname ne. Hikûmet dikare vê mijarê çareser bike. Dibêje federalî û perçekirin ne cihê gotûbêje ye, qebûl nakin yanî. Şera dixwaze Bakur û Rojhilatê Sûrî û Hesedê beşek bin ji Sûriya pêşerojê. Êdî deriyê di navbera navçeyên Rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûriyê de hatin vekirin û dizanibûn dizanin heta niha girtîbûn û me jî gelekî behsa wê kir. Piştî 14 rojan ji girtinê êdî riya di navbera Rojavayê Kurdistanê, navçeyên Rêveberiya Xweser û Şamê de, navçeyên hikûmeta Sûriyê de hate vekirin û çûn û hatina welatiyan dest pê kir. Di navbera herêmên Rêveberiya Xweser û hikûmeta Sûriyê de deriyekî sereke reîsî heye, ew jî deriyê Tebqa Selemiyê ye. Ew derî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve 14 rojan hatibû girtin û niha edî derî hate vekirin. Vekirina rê piştî civîna di navbera şandeke rêveberiyê li gel parêzgarên Humus, Heleb û Şamê pêk hat û edî derî vekiriye. Pirsa Kurdên bê nasname yanî bê hewiye ku di dema serjimêriya sala 1962 de li parêzgeha Hesekê çêbûbû, ji xwe tenê parêzgeheke me heye li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê. Êdî piştî 62 salan weke xwe maye û pirsgirêk yanî xelkîn bê nasname ne. Bi hezaran xelk bê nasname mane ji hemû mafê welatîbûnê bêpar in. Tevî ku di sala 2011 de hikûmeta Sûriyê biryarek derxistibû ku mafê welatîbûnê bide xelkê, beşekî ji wan mafê welatîbûnê wergirtin lê heta niha hejmareke gelekî mezin bê nasname mane. Bê nasnameyî. Pirsgirêka beşeke zêde ya Kurdên li Rojavayê Kurdistanê ye. Serjimêriya sala 1962 an zêdeyî 500,000 Kurd bê nasname hişt. Kesên bê nasname du beş bûn, beşê biyaniyan û beşê mektûm, ku navê wan di qeydên sivîlên dewletê de nehatiye tomarkirin. Yek ji wan kesan jî Bavê Ebdilhekîm Şakir Holê bû. Sala 1962 di gava ew hejmar çêbû li parêzgeha Hesekê. Navê bavê min ji nav bavê malbat ji nav navên malbatê hat derketin. Ji ber ku bavê min hebkî meşakilî min siyasî siyasî hebûn hingî. Kaxezê me hene ev ê ji war dibê şahid tarîf ê bi taybet bi mektûmîn an kaxezên spî bûn. Em bi hêvî ne ku ev mesela me çareser bibe û ev kesên ku wilo mane ev qas sal bê nasname û ji hemû tiştên xwe mehrûm bûn, ji hemû mafên xwe mehrûm bûn, ev kesana bên tawîdkirin. Di sala 2011 an de piştî destpêkirina krîza Sûriyeyê Beşar Esed fermana yasayî ya hejmar 49 derxist û mafê welatîbûnê da beşek ji kesên bênasname. Lê ji ber tevlîheviya li Sûriyê beşek ji Kurdan ji wî mafî bêpar man. Parêzerek jî dibêjê, hê jî bi hezaran Kurd bênasname ne. Hikûmeta veguhêz tu çareserî ji wan re nedîtiye. Kesê ku hundirê welat de bû muwatin bi mersûmê 49 lê mixabin gelek gelek kes hebûn ji dervî welat ewana nikarîbûn heqê xwe ew mafê xwe bistînin. Ti jimarên resmî jî tune ne bi kesê ku cinsî stendine ê ji ecaniba. Wek melefê ecnebiya melefek de heye gelekî giring e Mektumîn el Qeyd ew jî ti jimara wayî resmî nehatî xuya kirin û mixabin heta roja îro hikûmeta întîqalî ti çareserkirin ji war nekiriye. Serjimêriya sala 1962 an li parêzgeha Hesekê yek ji projeyên nijadperestên sîstematîk bû di dîroka Kurdên Rojavayê Kurdistanê de. Ew ne tenê rêkareke îdarî bû. Lê beşek bû ji siyaseteke sîstematîk ji bo guhertina demografiya herêmê, dûrxistina Kurdan û bêparkirina wan ji mafê welatîbûnê. Wê serjimêriyê bi dehan hezar Kurd ji hemû mafên sivîl, siyasî, çandî û aborî bêpar hiştin. Nûşîn Hemê, Rûdaw. Peyamnêra Rûdawê Vîviyan Fettah ji Şamê li gel min e. Vîviyan bi xêr hatî dan û standinên Rêveberiya Xweser û Şamê gihîştine ku derê? Her kes vê meraq dike Vîviyan. Berdewam in Dilbixwîn û biryara vê hefteya bê şandek ji Rêveberiya Xweser ji Bakur Rojhilatî Sûriyê serdana Şamê bike û vê carê şandeke berfireh ku ji şeş lijneyan dibe ku pêk were ew jî mijarên emnî, ewlekarî, serbazî, xizmetguzarî, perwerde, her wiha hetanî bi derî û riya deriyan di navbera navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser û navçeyên hikûmetê de wê vê mijarê gotûbêj bike heta lijneya perwerdê wê bê ji bo mijarên dibistanan ku egereke mezin heye, îhtîmaleke mezin heye di hundirê vê hefteyê de ev şandaya bigihêje Şamê, Dilbixwîn û van danûstandinan di mijarên Van danûstandinan bike li ser asteke hikûmî bêguman hikûmeta Şamê re ev şand jî xwe amade dike di demekê de ku daxuyaniyên herî dawî yên Wezîrê Derve yê Sûriyê Esad Şeybanî ji aliyê gelek xelkê ve û gelek aliyan û bi taybetî Rêveberiya Xweser jî bi tiştekî erênî baş hate dîtin. Em ê bêtir li ser vê mijarê biaxivin. Niha mêvanê min endamê Ofîsa Siyasî ya MESED'ê û di heman demê de Sekreterê Partiya Wîfaq bi min re ye ew jî Birêz Fewzî Şengalî ye. Birêz Fewzî ez dixwazim di destpêkê de bizanibim nêrînê we hûn daxuyaniyên dawî yên Wezîrê Derve ya Sûriyê çawa dibînin û danûstandinên we bi Şamê re ber bi ku ve guhiştine? Silav û rêz ji bo we. Ji xwe giştî atmosferekî pozîtîfê baş e ji her du aliya yanî him ji Bakurê Rojhilatê Sûriye wek Qesed wek rêveberî him jî ji hikûmeta demkî a Şamê a muweqet. Em dikarin bêjin niha wek ardîkî zemînek tê hazirkirin ji bo hîwareke cidî û em biçin ber û îtîfaqata. Tiştekî wek heta wek îro em bêjin îtîfaq heta wek niha tiştekî wa ew nîne. Tenê danûstandin in, tefahumat çêdibin, nîqaşat in. Tenê îtîfaqa esas a hatî kirin û ku em lê vedigerin wek wek lêveger ji bo danûstandin û ji bo diyalogê bi Şamê re. Ew îtîfaqa dehê Adarê li ser esasê wa heşt xala û furu'ê ku jê derdikevin. Ciz'iyatê xwe wê çi be, wê çawa pêk bîne. Teban ême jî wek Mesed, wek Qesed, wek rêveberî, wek Kurd hinek têbîniyê me hebûn, hinek te'dîlat me dixwestin ew bûn. Daxuyaniyên dawî jî ê wezîrê derve bi heqîqet erênî bûn, baş bûn. Em Ew jî giha wek hikûmet, ew jî gihane qenaetekî bê Bakur û Rojhilatê Sûriya bi wî şiklî nabe. Û daxuyanî ew bi xwe got, yanî hinek ji hinek ji terefê. Pêwîst e em bigihin hinek hilûla û yê me jî wek Mesed, wek Kurd, wek rêve, wek Bakur Rojhilatê Sûriye em dewamlî tekez tekeziyê ser wê dikin. Yanî pêwîst dike diyalog em tev tê de cidî bin, tev tê de mustemir bin û di rêya diyalogê re çi pêwîst e lazim e çareserî ji bo Sûriyeka pêşerojê a demokrat a a ku wekhevî û her kes tê de hiqûqê xwe, mafê xwe madmûn be, gerentor be, pêwîst e bi rê ve biçe. Baş e, te behsa wê yekê kir ku hûn dehê Adarê, rêkeftina dehê Adarê wekû lêveger, merceh dibînin ji xwe herî dawî Wezîrê Derve yê Sûriyê jî got ku ya herî baş e rêkeftina dehê Adarê cîbicî bibe. Bi nêrîna te çima heta ana cîbicî nebûyî? Çima heta ana me pelek û qelemek û qaxezek û imzeyek me nedîtiye di navbera her du aliyan de? Yanî heta bi rê heta niha pirsgirêk li ji bo rêwiyan ji bo xelkê çêdikin. Niha pirsgirêka danûstandinê di navbera me û Şamê de, yanî wek Bakur Rojhilatê Sûriye û Şam, pirsgirêk ne tenê ya me, em vê vê heqîqetê bêjin vê rastiyê, pirsgirêka Sûrî, levhatin, avakirina Sûriya nuh, Hinek tesîra siyasetê ji derve jî li ser li ser Sûriya heye. Yanî ev mesarê da diyalogê ê bi rê ve diçe, dewletên herêmî hene destê xwe tê de ne, tehalûfa duwelî heye xeyrî wê yanî û a dîtir jî em tev dizanin Sûriya ev salekî xwe temam nebû ji qûynaxekî nuh piştî 50 60 sala Derbasî qûnaxeka nuh dibe yanî ji nuh de tertîbat û ji nuh de Sûriyek tê avakirin. Ji bo wê yanî binêr em em bo ew nekin yanî wa îtîfaqek çêbû yanî mana xwe her tişt temam. Yan jî pirsgirêkek, bûyerek, mişkilek li cihekî durist bû mana xwe xirab û têk çû. Bi wî şikilî nîne. Pêwîst em vê baş bizanibin, miletê me jî vê baş bizanibin. Nefeseka dirêj û bi sebir lazim e. Em di qûnaxê zehf Dijwar û xeter û û çi bêjim yanî her kes hestiyar e hesas em tê re derbas dibin yanî em di avakirina Sûriye nasnama Sûrî a demê pêş wê çi be wê çawa be Sûriyeka çawa wê bê avakirin eva yanî babeta diyalogê hinekî di wê di wê ewê de Pirsgirêk ne tenê pirsgirêka emnî û eskeriyê qesed e. Pirsgirêk destûrî hene, qanûnî, pirsgirêkê din ê pêkhata hene, muşarekê heye, pêkhat û tiştê ku dixwazin nas ne. Yanî gelek pirsgirêk hene, teqîdat hene, ewa jî hinek sebir jê re lazim e û ew lazim e. Ji bo wê heta wekî îro komîtê me yê tên û diçin, danûstandin e, nîqaşat in, tefahumat in. Me got atmosfêrekî baş heye. Pozîtîf e, îcabî ye, erênî ye. Her kes tiştê ku zehf baş çi ye, em tev gihane di wê qenaetê hemû etraf Sûriya bi şer Nayê çareser kirin. Pirsa me dawî birêz Mezlûm Ebdê Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat di hevpeyvîna xwe ya dawî de behsa wê yekê kir ku wê lijneyên me, lijneyên wa serdana hemû parêzgehên Sûriyê bike. Mebesta wî jê çi ye? Ev di danûstandinê li rûniştina dawî a berêz Mezlûm Ebdê li gel Serokê Cumhuriyê ê Komarê ê muweqet yek ji va xala ev bû, meselê nenavendî wê çawa be? Yanî yek ji pirsgirêkê ku niha jî ji xwestekê me wek Kurd, wek Bakur Rojhilatê Sûriye, wek Sûriye bi giştî xwesteka me meselê nenavendiyê. Taban nenavendî jî tê gelek dema her kes wek xwe şirove dike. Nenavendiya îdarî, nenavendiya siyasî, nenavendiya eceba dişê fîderaliyê wê çawa be. Ewa terh kiriye, yanî ev terha hinê ji aliyê hikûmetê ve bû, hikûmeta demkî. Wek pêşniyar hûn dikarin seredana parzgeha bikin, muhafaza bikin, binêrin ev ne navenda îdarî a ku mewcûd an ho rêve dişê çawa ye. Yanî wek wek divê dîrase bikin, binêrin çawa ye. Pey wê re wê nîqaş bê kirin. Ji ber ku nuqtekî xîlafê di navbera me û wa de di hîwarata de yek ev e, em ne navendî çi şiklî dixwazin, ew çi şiklî lê Wê ev şand kengî serdana parêzgeha bikin yan nexuya ye? Bawer dikim hinek ciha belkî dîtin çêbûne jî yanî digerin ne ew yanî şandeka çawa ye wek istikşaf e. Yanî rewşa rêveberiyê muhafazatan binêrin muhafaze çawa niho bi rêve diçin. Heta dawiya îsal eger rêkeftin nehat cîbicîkirin AMC aya tevlîkirinê. Ez bawer dikim ez di wê qenaetê de me û heker. Atmos ev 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 cewê heyî atmosfêra hene ya ku mewcûd û ku bi vî şikilî bi rê ve biçê ez bawer dikim heke kamilê îtîfaqî ez jî zehmet dibînim bi tenfî pêk bê lê ez wê baweriyê de me gelek gav jê wê ber û pêş de biçin. Heger hat û kamil jî pêk nehat bi tekîd wê tew wextekî xwe wextekî dî pêwîst dike em bidine xwe. Wê bê dirêjkirin wate. Gelekî spas. Heta te xweş Fewzî Şingalî endamê Ofîsa Siyasî Mekteba Siyasî ya Mesedê spas ji bo te. Ez ê vegerim cem te. Spas ji bo te jî Vîvyan Fetah ji Şamê. Li bajarê Luksemburg jî çaremîn foruma Korbenda Encûmena Hevahengî ya di navbera Yekîtiya Ewropa û Iraqê de birêve diçe û peyamnêra Rûdawê Ala Şalî wê Li gel me be Ala tu bi xêr hatî. Kî di civînê de beşdar e û behsa çi wê were kirin Ala? دڵبخن سڵاوتان لێبێ لە لوکسمبورگەوە بەڵێ ئەم کۆبوونەوە وەکو خۆت ئاماژە پێدا چوارەم کۆبوونەوەی بە کۆبوونێکی گرنگ ئەنجام دەدرێت چونکە بەرپرسی باڵای پەیوەندیەکانی دەرەوەی یەکێتی ئەوروپا کایا کالاس خۆی پێشوازی لە دکتۆر فواد حوسێن وەزیری دەرەوەی عێراق کرد کە شاندێکی گەورەی لەگەڵ خۆیدا هێنا و لە شاندەکەشیا بەرپرسی پەیوەندیەکان دەرەوەی هەرێمی کوردستان سەفین دزەیی نوێنەری حکومەت هەرێمی کوردستان لە یەکێتی ئەوروپا دلاوەر ئاشگەی هەروەها بەرپرسانی باڵای وەزارەتی دارایی و وەزارەتی ئابووری عێراق لێرە ئامادەن. گرنگی ئەم کۆبوونەوە بۆچی گرنگە؟ لەبەرئەوەی یەکێتی ئەوروپا ئاماژەی پێدا گوتی ئێمە پەیوەندیەکی بەهێزمان هەیە، عێراق تەنها بۆ ناوچەکە گرنگ نیە بۆ یەکێتی ئەوروپاش زۆر زۆر گرنگە، ئێمە لە نزیکەوە زۆر پێکەوە بە باشی کار دەکەین لە هەموو بوارەکان بۆ سەکتەری وزە بێ سەکتەری ئابووری بێ سەکتەری چاکسابی وەک خۆیان وتیان چاکسازی مەدەنی بێت و ئێمە دەمانەوێت بە هەموو شێوە پشتیوانی عێراق بکەین لە لە بواری ئابووریدا بەڵام ئاماژەی بە خاڵێکی گرنگ دا گوتی ئێمە ئەمڕۆ کە گفتوگۆکان دەست پێ دەکەین لە لە بواری ئاسایشەوە دەگوێزرێتەوە بۆ بوارێکی دیکە ئەویش چاکسازییە و هەر چاکسازی و هەروەها خزمەتگوزاری گشتییە و گەشەپێدانی ئابوورییە واتە یەکێتی ئەوروپا و ئاماژەشی بەوەدا گوتی عێراق داوای لێکردوین بێین سەردانی لە کاتی هەڵبژاردنەکانە چاودێری هەڵبژاردنەکان بکەین و ئێمە لەمڕۆ ڕایەگەیەنین کە ئێمە ئامادە دەبین چونکە ئەو هەڵبژاردن هەڵبژاردنێکی گرینگە کە بە شەفافیەت بەڕێوە بچێت و بە ئاشتی و بە ئاشتی بەڕێوە بچێت ئێمە ئامادە دەبین لەوێ و بۆ ئێمە گرینگە عێراق ئەو ڕێفۆرمانەی دەستی پێکردووە بە تەواوەتی ئەنجامی هەبێ ڕێفۆرمەکان لەبەرئەوە بوارەکان چین بواری بە گشتی و زۆر گرینگە بواری ئابووری و سەکتەری وزەیە. زۆر گرنگە لە گفتوگۆکان ئەمڕۆ، هەروەها بواری کۆچبەران کە بە ئاماژی پێدا وتی ئێمە ڕێکەوتنێکمان هەیە لەگەڵ عێراق ئەبێ لەسەر ئەو ڕێکەوتنە بە وردی قسەی باسی کۆچبەران بکەین و لە هەمان کاتا یەکێتی ئەوروپا دەیەوێت عێراق بە عێراقێکی بەهێز بێت لە ناوچەکەدا. کۆبوونەوەکان دەستیان پێکردووە لە کاژێر پێنج بە کاتی ئەوروپا و بڕیار تا کاژێر هەشت، هەشت و نیو بخایەنێت و کەمێکی دیکە بڕیارە پێکیشەوە ئەم ئێوارەی ئێوارەخوانێک ئەنجام دەدەن واتە بە وردی باس لە مژارە گەرمەکان دەکات کە یەکێتی ئەوروپا هەر یەکێتی ئەوروپا نیە 27 وڵاتە لە یەکێتی ئەوروپا کە هەموویان دەیانەوێت لە نزیکەوە لەگەڵ عێراق کار بکەن هاوکاری عێراق بکەن سەقامگیری بکەڕێتەوە بۆ عێراق هەتا ئاماژەشی بە خاڵێکی گرنگ دا دڵبەخن گوتی ئێمە هاوکاریکی گرنگمان کرد پشتیوانی عێراقمان کرد لە ئەمن و ئاسایشا و هەروەها لە ناوبردنی داعش بۆیە ئێمە دەمانەوێت بەردەوام بین لە بوارەکانی دیکە و یەکێتی ئەوروپا ئێستا دەیانەوێت هانی کۆمپانیا زەبەلاحەکان بدەن بچنە عێراق وەبەرهێنان بکەن، ئەمەش لە کاتێکدا دەبێت کە کۆمپانیا زەبەلاحەکانی ئەوروپا پشتیوانیان هەیە، پشتیوانەکانیش لە ڕێگەی پشتیوانی بانقە زەبەلاحەکانی ئەوروپا دەبێت، ئەوەش خاڵێکی گرنگە بۆ یەکێتی ئەوروپا کە بتوان هەموو کارئاسانیەک بکەن بۆ وەبەرهێنانی کۆمپانیاکان لە وڵاتی عێراق و کڕینی وزە لە عێراق و ئاڵوگۆڕی بازرگانی لەگەڵ عێراقدا، گەڕانەوەی ئەمن و ئاسایش بۆ عێراق، ئەم هەڵبژاردنە زۆر زۆر گرنگە لە نزیکەوە دەیانەوێت بزانین ئایا ئەم هەڵبژاردنە بە ڕاستی بەڕێوە دەچێت، ئەمان چ دەتوانن پشتیوانی عێراق بکەن، واتە پرسەکان زۆر دڵبخن، ئێمە لێرەین تا شەوێ. گەلەکی سپاس زۆر زۆر سپاس ئالا ئالا گەلەکی سپاس ئالا شالی ژ لوکسەمبۆرگ.